Ev der qada Şêx Seîd ya Amedê ye. Li vê qadê wê çalakiyeke wisa bê kirin ku heta îro ev cûre çalakî ne li Amedê ne jî li bajarên din ên Bakur nehatiye kirin. Ciwanên Kurd wê li vê qadê qaseke din bicivin û sonda bi jiyana Kurdî bixwin. Beriya endamên Platforma Ciwanên Serbixwe polîs kişiyan qadê. Paşê ciwanên serbixwe bi hev re hatin qada Şêx Seîd. Di navbera ciwanan û polîsan de diyalogeke balkêş çêbû. Polîsan bi tirkî pirsî lê wan bi kurdî bersiv da. Bir şey yaparsanız niyetlerinizi alabiliriz. Belê belê hevalên me tev kurdî dan. Şöyle, başka Türkçe bilen biri gelsin o zaman yanıma. Piştî ku destûra çalakiya sondxwarina jiyana bi kurdî hate dayîn, ciwanan sedema çalakiya xwe bi zaravayê kurmancî û zazakî ji raya giştî re eşkere kir. Gelek cureyên çalakiyên protestoyê hene ku em ê li Kurdistanê qonax bi qonax bi metoda berxwedana pasîf li dar bixin. Çalakiya me ya pêşîn yanê ev çalakî sonda jiyana bi kurdî ye. Piştî daxuyaniyê ciwanan îcar dest bi sondxwarinê kir. Sond jî bi her du zaravayên kurdî bû. Sond bi navê Xwedayê Kurdistanê ez ê. Ji niha û pê de li Kurdistanê di hemû qadên jiyanê de. Heta heme miletê Kurd welatê xwe de bi ziwanê xwe qisey bikero, ez nê mucadeleyê xwe rê dewam bikera. Ez ê ji niha û pê de li Kurdistanê di hemû qadên jiyanê de bi kurdî biaxivim. Endamên Platforma Ciwanên Serbixwe dibêjin, heta ku zimanê kurdî li ser erdnîgariya wan nebe zimanê serdest, ew ê çalakiyên wiha berdewam bikin. Miletê me ji zimanê xwe şerm dike, ji çanda xwe, ji kultura xwe şerm dike. Em dixwazin vê yekê bişkênin. Dilopek xwîn canî me de hebî em xwebexşî fedayî rêka Kurdistanê. Ez ji vî gotinê pê ve yanî ne hewceyê ke em ê dirêj bikin. Hin ciwanên dildarên kurdî jî ji bo piştgiriyê li çalakiya sondxwarinê bûn. Ew jî giringiyeke mezin didin axaftina bi kurdî. Ez endamekî Platforma Ciwanên Serbixwe nînim. Lê ez biraderekî wan im ku di her wextê em ê li kêleka wan bin, piştgiriya wan bikin. Ev çalakî çalakiyekî gelekî pîroz e. Pêwîst e gelek di qadên jiyanê de tiştên wisa biqewimin û pêwîst e miletê me li zimanê xwe vegere. Çalakiya Platforma Ciwanên Serbixwe bi sonda kurdî bi dawî bû. Lê li gorî gotina wan jiyana wan a bi kurdî dê her berdewam bike. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed. Piştî sedsalan li ciyê Şêx Seîdê Kal.